Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin ve ba'd. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêjtin وما ظهرت الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا ظهرت فيهم الأمراض والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Her fahişeyek û her gunahek û her tawanek li çi ciha derkevitin illa we Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjtin ظهرت فيهم الأوجاع والأمراض ew nesaxî û ew taûn û ew nexweşiye dê di nav wa de derkevin. Vêca her nexweşiyeka bêtin eva nokeya vî serdemê hatî ku dibêjinê korona an jî Covid 19 eve ye da em bizanîn sebebê wê çendê ye ku me gelek tawan kirîniye beşeriyet bi am û bi giştî û misilman jî bi taybetî gelek ji dînê xwe û dînê rastî û duristî dûr keftine eve înzarek e. Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala me hişyar diketin hişyarî xwe bin Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala hewe ji nav nebetin. Ji Rebbil Alemînî Subhanehu ve Teala ev vayrusa, ev nexweşiya, ev taûneha ya îzn dayê ku berbilav bîtin. Û em bizanîn tiştek nabitin îlle bi qedera Rebbil Alemînî Subhanehu ve Teala. Hokarî heyîn. Yek ji we hokara ev e. Xwedê Teala dibêjtin, Zahara el-fesadu fil-berri wel-behr bima kesebet eydin-nas liyuzîqahum ba'dellezî amilu le'ellehum yerci'ûn. Da em bizivirîn bo lay Xwedê Teala em tewbe bikeyn, em ji Xwedê Teala bitirsîn, em tetbîqa dînê Xwedê Teala bikeyn. Em bizivirîn bo lay Xwedê Teala û tewbe bikeyn. Ev nexweşiye her cihekî derkevitin Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme îşaret pê kiriye. Yê gotî eger hat û ev nexweşiye ku dibêjinê taûn, mustelehê şer'î, eger hat û li cihekî derkevitin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêje eger tu li wêrî bî dernekeve û eger li cihekî derkevitin û te guh lê bî tu neçiye wêrê. Ev e irşadeka Pêxemberiya sallallahu aleyhi we sellem. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjin her kesek ev nexweşiyê derkevitin, li mala xwe dernekevitin, ev e irşadeka nebiye, nebewî ye. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem bi me îşaret pê dike, dibêjin li mala xwe dernekeve, ev e noke ku min dibêjinê kerintîne an jî el-hecr es-sihhî. Mala xwe dernekeve, eger tu tûşî vê nexweşî bûyî, tu pê bimirî, ev e ecrê şehîdî bo te heye înşaEllahu Teala. Û eger tu sax jî bûyî, çunku te îmtîsala gotina Pêxemberê kiriye sallallahu aleyhi we selleme, tu ji mala xwe dernekevî û tu sax bî û ev êşe tê biperrîtin û xilas bîtin û nemînitin, ew jî Rebbil Alemîn subhanehu we Teala dê ecrê dete te li ser vê çendê ecrê şehîdî înşaEllahu Teala. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmeîn.